Ê min in ê kezeba min in. Ne bê wekê te nixwam. Sena Şêxmûs ya 37 salî hefteyekê ji malê xwe dide alî, li gundewarê Hesekê zarokên xwe direvîne. Sena piştî 11 salan ku hevjînî pêk aniye û zarok neanîne, di sala 2017 de daxwaza wergirtina zarokan ji mala sêwiyan ya girêdayî Desteya Jinê ya Rêveberiya Xweser dike. Du zarokên xwişk û bira didin wê lê Sena dibêje piştî derdora pênc salan ku wan xwedî dike, niha heman deste wan zarokan ji wan distîne. Em çûn wezaret li me re du zarok dan me û got va xweh û bira ne. Got ev ya du salî got keçik heşt mehî dan me ser vî esasî me got keskî van zaroka got keskî wan tune. Ahl mahl got ne dê got keskî wan tune. Got ji vê deqê de got bûn zarê we û rajên di hemêza xwe kin û herin. Desteya jinê ku razî nebû li ser vê mijarê ji me re biaxive. Ji malbata Sena û hevjînê wê re dibêje ku diya van zarokan derketiye û kurdeke êzdî ji Şingalê ye. Berî niha li cem DAIŞ li Sûriyê bû. Lê ew jî razî nabin zarokan radest bikin heya wê dema pişkirîna DNA ji wan re bê encamdan. Piştî sala pênca dibê wela va cawan derketiye. Cawan çilo dibê va cawan derketiye û divê hûn zaroka biselimînin. Me got cawan bînin ba me. Tehlîla me çêkin, em ê biekidin, tişkî qanûn yanî çê ez ê xwe bikujim yanî ez a hûn zaroka ji dest min derxin. Hûn nikarin zaroka ji dest min derxin. Hûn nikarin. Yanî bûnê şiqfak ji rihê min. Min revand û ev çolê ketim. Ê min got ka reqema cawan bidime, ez ê bi cawan biştexilin, belkî ez û cawan bigên helekê, belkî ez wê bînim ba xwe. Belkî ez lamê xwe marikim. Yanî min got a zaroka min got dûrî min nexin. Min got dûrî min nexin ez nikarim ez nadebirim. Zarok niha şeş û heft salî ne ji niv re derketina wan ji malê gelekî zehmet e. Dapîrê wan jî li ser wan digirîn. Bû usbûek em li mal ve nahewl. Tu naxwazi herin? Na wallah em naxwazim. Cilo herin piştî pênc sal e. Em ê mesrûfê li wan bikin heya heyak bibin zilam û me ev xanî ji wan lê kirî. Ev xanî berî sê sala heya gilê kir ê Xwedê zan çi xwe sepere û ev mewadê buha û ev çi heya lê kir nuh par xelas kir. Ne inu zarokê xwe re ma çar û din wê jinê jêr bîn wek îroyî me. Me peyamnêrê Rûdaw li Şingalê Tehsîn Qasim şand mala diya wan zarokan. Lê bavê wê got ku razî nabin keça wan zarokê xwe yên ku ji çekdarekî DAIŞ'ê ne vegerîne. Lewma ew ji malê reviyaye û bi du zarokên xwe ve çûye. Ew jî nizanin niha keça wan li kwê derê dimîne. Li gor biryara Civata Ruhanî ya Şingalê di sala 2014 de nabe zarokên keçê wan yên ku bavê wan DAIŞ'î ne derbasî Şingalê bibin û vegerin nav civaka Kurdên Êzdî. Ji ber şerê DAIŞ'ê derî li ber xwedîkirina zarokên bê dê û bav hat vekirin ku li gor amarên Desteya Jinê niha di mala sêwiyan de derdora 45 zarokî heye. Şert û mercên dana zarokan nasnameyê wan ne diyar bin. Malbata ku xwedî bike bê zarok be. Karîna wan ya xwedîkirinê ji milê aborî ve hebe. Her çend ev şert û merc li cem vê malbatê peydakirî ne, lê çare bi dilê dî ya rasteqîne re nabe. Dayikekê ew anîne û yekê ew xwedî kirine. Ragirtina hevsengiyê jî di navbera her du diyan de ne hesan e. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Gundewarê Hesekê.